Proje ana gihîştî merheleyê dawî ye. Ev ya 2018 de me dest pê kir. Piçikî li ba ket ji ber êriş ser Kobanê hebûn, tehdîd hebûn disekînî. Ev proja jî yanî ne projeyeke ku em bên belediyê dîrasete kir û rakir û jê re bûçe ji maliyê de hat. Belediye vekarekirina ev wek cemiyekê bû tev demê û belediyê bi hevdir re qesid ji sîreha top dikirin û muteahid va kara dikir. Ji bo wî awî jî gavê ku şer çêdibû tevlihevî çêdibû dikandaran sînehan qestê xwe nedan qestê xwe nedan ji ber wî proje tecîl dibû. Ana hî sal belediyê ji bo ku kar dest pê bike Ji mîzanê belediyê qismek pere rabû me kirêkî ser fisihê wî qediyayê, şebekê avê qediyayê ana hewzekî çêdikine ji bo avê li dikana belakê. Niha wê kerebe jî dest bi şebekê bike tirazê xwe dêne kerebe jî karê xwe bike. Ha çi dibîne vê carê piştî kerebe biqedîne wek şaredarî em ê wê herê merê zêde çekin hecer bi keser têkin hazretê ziftê re ji salê tê re bikin. Yanî tu kanî bê berve dawê darê û ana jî piştî çikî aramî çêbû her kes qistê xwe dide em ê kanibin vê projeyê temam bikin. Va proja jî yanî Kobanê bi hewce ye. Bi hewce ye ku va derkeve hêleke bajêr deng kar xebatê sirat sabiya li hêlekê be wê kar baştir bibe bajar teng kirê ku nav derkeve xuşay wê bajar jî fere bibe û ez bê sêr jî namînê. Yani em derûrî karimin vê heta salê tê heger ti pirsgirêk çê nebin ez dibên vê biqedê texmîna min. Zivistan yani heta biharê wê ji haziretî zifê re hazir be îdîna wê her kes kanibe herê dikanê xwe îslam ke dikan jî di qiyasin hinek 5 bi şeşan in û hinek jî 5 bi donzdan in. Yanî qistî xwe ku eger sînayî çiqasa zû bidin dikana mezin in baş in esarê we jî erzan in. Bi qîmetê teklîfê ne. Rêveberiya xweser dikanî bê hediye dayê vî gelî dayê sînayan e. Her kes were qistî xwe bide çiqasa qistî xwe zû bidin wê bîtir em karibin perê muteahid pê din wê muteahid karî xwe bîtir bike wê kar zûtir bibe. Em temenî dikin her kesî ku tê de muşarik werin qistê xwe li belediyê bidin.